Li her cakê bene dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Bi boneya pêncemîn salroja karesata Şingal û êrîşa hovaneya rêxistina terorîstî DAIŞ'ê Serok Mesûd Barzanî peyamek belav kir. Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê nameyeka pîrozbehiyê ji Mîr Hazim Tehsîn Beg Mîrê Êzîdiyan re şand. Gara sêzdehan ya danûstandinên Asîtane bi dawî hat û daxuyaniyeke şeş xalî hate belavkirin. Qadir Qaçax berpirsyarê Liqê Şingalê Partî Demokratî Kurdistan dibêje ku çekdarên PKK ji DAIŞ'ê bêhtir xelkê Şingalê revandine. Dubare silav. Bi boneya pêncemîn salroja karesata Şingalê û êrîşa hovaneya rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê Serok Mesûd Barzanî peyamek belav kir. Serok Mesûd Barzanî di peyama xwe de got ku li gorî teveya pêweran ev karesata Şingalê cînosayîd e û pêwîst e li ser astê navxweyî û derve hewl wernedan da ku karesata Şingalê bi cînosayîd were naskirin û kar ji bo vegera revandiyên Kurdên Êzîdî were kirin û her du hikûmetên Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexda bi hevbeşî kar bikin. Herwiha Serok Mesûd Barzanî got ku karesata Şingalê dirêj pêder e karesatên din e yên gelê me ne. Gelê me her bi zîndî maye û tekez kir ku xwişk û birayên me yên Êzîdî beşekî sereke yên gelê Kurdistanê ne û em bi hemû karînan ve piştevaniyê li wan dikin. Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê nameyeka pîrozbehiyê ji Mîrê Êzîdiyan Hazim Tehsîn Beg re şand. Di nameyê de hatiye ku em bi navê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û bi navê Desteya Serokatiyê pîrozbehiyê ji cenabê we re pêşkêş dikin û hêviya me ji Xwedayê Dilovan ew e hûn serkeftî bin di karê xwe de xizmetkirina birayê Êzîdî yên ji gelê Kurd û vîna we Bi hêz bike di pêşkêşkirina xizmetkirin û bi dawî înana êş û azaran da ku bi aştî û seqamgirî bijîn. Di dawiya nameyê de Desteya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê careke din pîrozbehiyên xwe dubare kirin û hêviya serkeftinê ji Mîr Hazim Tehsîn re xwestin. Rûsya, Tirkiye û Îran daxuyaniyek belav kir û tê de tekezî li ser yekparçeyiya Sûriyê û redkirina tevaya însiyatîvên ku mebest jê avakirina otonomiyekê li bakurê rojhilatê Sûriyê hate kirin. Bi dawîhatina gara sêzdehan ya danûstandinên sîtene her sê welatên gerentor ji rewşa Sûriyê re daxuyaniyek belav kirin û tê de tekezî li ser yekparçeyiya Sûriyê kirin. Daxuyaniya her sê welatên garantor ji şeş xalan pêk tê û ew jî ev in. Yekem, pabendbûn bi serwerî û serbixweyî û yekparçeyiya Sûriyê û herwiha pabendbûn bi armanc û prensîbên Netewên Yekgirtî. Duwem, rêzgirtin li biryarên navdewletî û bi taybetî biryara Encûmena Ewlehî di Netewên Yekgirtî de 497 ya ku naveroka wê redkirina dagîrkirina colana Sûriyê ye ji aliyê Îsraîl ve. Sê, Rawestandin li ser rewşa devera kêmkirina asta şer li Idlibê û tekezkirin li ser berqerarbûna ewlehiyê de ku teveya rêkeftinên derbarê Idlibê de hatine imzekirin li ser erdê bikevne warê cêbicêkirinê de û karkirin ji bo jinavbirina teveya grûpên terorist yên ku Netewên Yekgirtî ew xistine lîsta terorê de. Çar, Gotûbêjkirina rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê û amajedan bi berqerarbûna ewlehî bo demeke dirêj, ew jî di çarçoveya yekparçeyiya xaka Sûriyê de û rêzgirtin li serweriya Sûriyê. Pênc, Redkirina tevaya hewlan ku mebesta wan dirustkirina emrekî waqi'yê nû ye li ser erdê, ew jî bi behaneya rûbirûbûna terorê û herwiha redkirina tevaya însiyatîvên neşer'î ku Mebest jê avakirina otonomiyekê ye li deverê. Herwiha tekezkirin li ser rûbirûbûna tevaya planên ku hewl didin Sûriye parçe bikin û ewlehiya netewiya Sûriyê bixine metirsiyê de. Şeşem, tekezkirin li ser wê çendê ku krîza Sûriyê bi çareseriya leşkerî nayê çareserkirin û pêwîst e bi rêya çareseriyeke siyasî were çareserkirin. Ew çareseriya siyasî di bin siya Netewên Yekgirtî de bê û li gorî biryara 22 54 bê. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawînameya Astana û herwiha dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Feratê û sînaryoyên pêşbînîkirî me di stûdyoyê mêvendariya Birêz Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye û herwiha di rêya Skype ve mêvendariya Birêz Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye kiriye. Birêz Fuad zû cem te dest pê bikim. Navçeya Aram ji wê çendê dest pê bikim Qesedê dixwazî ku 5 kîlometr bê. Ji aliyekê dî ve jî opozîsyona Sûriyê dibêje bila 32 kîlometr bê. Destpêkê de ferq û cudahî navbera wan de çi ye? Ji ber çi her yek û bi rengekî, bi berferehiyeke destnîşankirî daxwaza navçeyeke aram dike? Silav û rêz ji te re û ji temaşevanê hêja re û taybet ji bêvanê te re birayê Nûrî. Birayê Nûrî Birîmo. Dixwazim bêjim yanî di vê rola navçeya aram de tu rola PYD'ê tê tune ye û ji xwe re mucered gotina dikin yanî û ne kes pê dişêwire û ne raya wê tê stendin yanî. Biryar a Amerîkayê û a Tirkiyê û heta îro Amerîka û Tirkî nahêlin tu dewletê din bibin şirîkê vê guftûgoyê. Hûn dizanin yanî rûniştina gi çê dibe ji bo herêma aram di nabêna Tirkî û Amerîka dest pê kiriye ji salê çûn de hûn dizanin di Hizêranê de peyman hat avakirin nabêna wan de ji bo Minbicê û heta anha ew peyman cî negirtiye û bi rojane Tirkî dextê li Amerîka dike dibê wê peymanê bi cî bike û divê PYD jê derkeve, leşkerê PYD jê derkevin bi taybet YPG. Belê. Û ji xeyrî herêma aram wek hûn dizanin yanî sê xalê giring di nabêna wan de hene. Yek jê kwîrbûna wê wek anha we got yanî Amerîka dibêje bera ji pênca heya çarda be hinekî nermayî kişandiye. Tirkî musir in û Trump ji me re gotî 20 mîl yanî 32 kîlometr kêmî wê em qebûl nakin. Ya duda Yanî kî îdara vê herêmê bike? Gelo esayîşê PYD'ê bin? Yanî Amerîka dixwaze ev rêveberiya anha heyê bi esayîşê xwe bimîne û hinek jî bibin şirîkê wê. Tirkî vêya red dike, dibê evaya tu carî nabe. Yanî em ne çi tiştê ne PYD û ne tişt dezgehê bi wê girêdayî çi îdarî be, çi emnî be, çi leşkerî be. Ev Baş e birêz Fuad, ez dixwazim tu wê çendê bidê xuyakirin, dema ku 32 kîlometr bê, çi şiroveng û çi wate jê re tê kirin, di vir de wê çi werê bêhtir werê kirin di wê navçeya aram de wekû ku Tirkiye daxwaz dike wekî laf. Belê Tirkî dibêje ê ge îdare bike dibê di bin îşrafa min de be ji ber xala sisiya ew jî cihê nakokiyê ye. Yanî Amerîka anha qebûl kiriye ge Tirkiye û Amerîka bi hevdû re vê navçeyê îşraf wek dibê li ser bikin. Amerîk Tirkî dibêje divê rola min tê a herî giring be û hevalbendê min Ew êg e ji wan razî dibe ew îdare bike. Ev jî Amerîka hîna xwe nedayî ber Amerîka dibîne in wexta ge ev tiştaya pêk bê tiştekî PYD'ê di herêma Kurdî de namîne ser 32 kîlometr. Tevî tenê bajarê Hesekê dimîne. We bi talî PYD'ê ji ji wek dibê ji cihê xwe deri cîkî din, deri herêma bêtir herêma Ereba û li wê deraya hûn dizanin yanî herêma Ereba nerazîbûn ji PYD'ê yî. Bi mana PYD'ê tu rola wê namîne di Sûrî de. Ev heta anha Li ser disekinin û wê du ro din dîsa James Jeffrey here wê berdewam bike di danûstendina de. Baş e, baş e birêz Fuad. Ez ê dubare vegerime cem te li gel min bimîne. Birêz Nûrî zê meseleya PYD. Navçeke aram berferehiya berferehiya wê 5 kîlometr bê. Ku li gorî wê berferehiya ku PYD dixwaze bêhtir e bajarên Rojavayê Kurdistanê sentera wê bikeve Nav wê navçe aram de. Di vir de PYD dixwaze bigihêje raziyê li ser navçeyeke 5 kîlometrî ku bêhtira sentera bajarê wê bikeve ber de. Pêşî silav û rêz bo mamoste Fuad. Gelek spas. Û spasiya kanala we dikim ku win îhtîmamê bi va rewşê gelek dikin. Bi rastî ez hez dikim bêje yanî. Propaganda gelek zor bûye. Belê. Û muhelil siyasî maşallah gelek bûne. Yanî Sûriya bi xwe û herêma Kurdî yan Kurdistana Sûriya ême bi rastî em niha niha yanî çaverê ku tiştek bibe tiştekî yanî planek îqlîmî ye, planek nêvdewletî ye. Divê em aqilmend bin, em bi aqil pê de herin. Vêca çi mane ye yanî? Yanî baş e nêrînê nêrînê mesela Tirkiye ji va devera aram re dibêje ê min ez kerîdorikî aram bo dewleta Tirkiye dixwazim û kes nikanê min men'kê Amerîka jî bila herê kerîdorikî amin ji xwe re li derdora xwe navbera xwe û Meksîk bike Rûsya li ku yanî dibêje. Ev yek du yani 5 kilometre. Baş te 5 kilometre te qebul kir. Yani qebul ke qebul neke mantıqa amine buya emir waqi. Peyede qebul ke peyede qebul neke. Yani tewafukki Ameriki Türkiye çê İran li dije. Bel. Şam li dije. Erê bes ka eceb ev mihwerê Îran û Şam heta kijan derecê ka wê çi muşaxebata bikin, çi astenga, çi erqela taban ew cedî ne. Çimkî li ba wan wextê wextê em bêjin Îran li Libnanê bişkê, li Tehranê bişkê, li Sûriya bişkê, li Tehranê dişkê. Ew ê her dijî devera aram biskinin. Vêca ev meselê tu mane jê re tune. 5000 baş e te kir 5000. Çi darê? Kobanê darê, Til Ebyad darê, Serêkaniyê darê, Amûde darê, Dirbasiyê û pê re heya çi mala yanî tiştekî demografiyê Kurda li wê rê namîne yanî te. Ême ez dibêjim ew ji xwe re fetaşa ke gotî em pênc yanî kes li reyê wî neskîniye û ne kes guhê xwe dide wan wextê mantiqa amînê çêbibe. Ka em em çi dibêjin? Em yanî em. Aniha ji diho de propagandak di ewê de çêbûye di Facebooka de weke eno çûnê Meclis Wetanî Kurdî û Asîtana xiyanê uzma ye. Kure Asîtana kongerekî nêvdewletî ye, îqlîmî ye. Rejîma Sûriya li wir e, opozisyona Sûriya li wir e, dewletê mezin li wir in, Îran li wir e, Tirkiye li wir e, Rûsya li wir e. Ma yanî ma em em wek Encûmena Niştimaniyê Kurd bêjê wela em nar ê yanî çi? Yanî çi? Yanî ew me berê wek siyasetê Encûmena Niştimaniyê Kurdî me ji berê de gotî çi kongir nêvnetewî bibin, kongirên herîmî bibin, mêz mêzê nêvdewletî çênavê Kurd jê xayib bin. Bes çinkê PYD Jê re dernakeve herê tiştê nêvdewletî beşdar bê nizanim çi muşaxebata dikin. Ji do de weke eno li Asîtana me Kurdistana Sûriya firotî ne wan Efrîn firotî. Ê me ez dibêjim ev ev divê divê mirov tim bi waqeha re xelas Sûriya bûye erdik sîraata sîraekî nêvdewletî iqlîmî li ser Kiş dibêjin em perçe nakin. Emeliyen perçe dikin. Emeliyen Rûsya sahil dibê, Tirkiya şemal Sûriye dibê pêra. Ha xeyarat pêş te çi ne yanî xeyarat? Yek bê 5 kîlometr û yek bê 35 xeya madam bûye emir waqiek divê em teamul kin bi wa emir waqiî re. Sê xeyarat, sê îhtîmalat li Rojavayê Kurdistan yan li Kurdistanê Sûriye yan nav lê nane Şerq el Furat sê îhtîmalat hene. Yan gelek zehmet e yan rejîm were û Be'sî werin û carek din hukum kin û vê carê tola hilînin, heyfa hilînin, întîqamata bikin. Çimkî PYD çûye zarokê Ereba li Dêrizorê û Reqa û Til Hemîs û Til Bira heta Baxoz zarokê Ereba kuştine. Xeyarê yekê em bêjin Be'sî werin, muşkîle ye. Carek din vegerin. Yan tecrûbê Efrînê tekrar bê, ew jî muşkîle ye. Xeyarê sisiyê ev mantiqa amînê. Ev mantiqa amînê madam Emrîka heye şibih demanekî dewlî ye. Yanî tecrûbak teşbîhî tecrûbê Kurdistanê Iraqê bi em xwe nexapînin. Ê me ez dibêjim, ez dibêjim ewelan 5 kîlometr kes guhê xwe nadê min û Aldar Xelîl û nakê 5 kîlometr û 6 kîlometr xelas wek Kak Fuad jî gotî 14 ye nexêr Kak Fuad 32 ye 20 mîl in. 20 mîl. Weke Trump gotî. Weke Trump gotî, weke Erdogan gotî 20 mîl, 20 mîl yanî tewaw û ewa yanî wekî din cîbecî bibe, cîbecî. Cîbecî yanî ê me lazim e em wek Kurd. Bêjin em bi wa xeyarî re ne êk û em hazir in siyasîyen, îdarîyen, eskerîyen îdare bikin û muşareke bikin ji xela bi qirdara. Ême cem te ku ji ber çi Kurd divê vê bêjê li ber xwe dime birêz Fuad Elîko. Birêz Fuad berdewam Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje pêwîst e navçe aram bi serperiştiyeke navdewletî de bê. Netewên Yekgirtî. Ev daxwaza Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê heta çi radeyekê wê bikeve warê cihbicihkirinê de, di demekê de ku Tirkiye daxwaz dike bi xwe bêhtir ango roleke wê bêhtir di rêvebirina navçe aram de hebe. Bêguman birayê Nûrî xweşik şirove kir xiyaratê li ber me. Yanî xiyaratê li ber me divê fi'len tecrûba Efrînê nê kerrandin û ji xwe eslen xiyara yekemîn a ge nîzam bê ev Emerîka nahêle. Nahêle ne nîzam bê ne Rûsya bê. Yanî ev rojhilatî Ferêtê em bêjin nebêjin bûye wek herêmek di bin kontrola Amerîkî de û zû bi zû jî dev jê bernade heya çareseriyek siyasî li gor nerîna Amerîkî çênebe. Yanî tu çareseriyê siyasî jî ne li Asîtana û ne li Soçî û ne li Cinêfê heger Amerîka jê ne razî be. Yanî tê bîra me min got carekê dîsa yanî dîmistora golbende mucîzakê me heta ge çareseriyek siyasî Sûriyê re bê. Me got ew mucîze çi ye? Got Rûsya û Amerîka bigihên hevdu. Îden heta anha gihiştina Rûsya û Amerîka dûr e manayê çareseriya siyasî tune. Ev herêma ya Amerîka naxwaze Tirkî wek hevalbendekî wê yî dîrokî 70 sal heye naxwaze wê aciz bike razîkirina wê digere. Ew razîkirin. Ew razîkirin ser hesabekê ya mamoste Fuad. Ew razîkirina Amerîkî ji Tirka re. Ew razîkirin birayê Nûrî xweşik got, got Sûrî perçe bûye. Pe'er çêdibin. Pe'er çêdibin yanî. Rojhilatî Firatê îtîbar bi pe'ra Amerîkî le wê Tirka razî bike. Ser hesabê kî? Ser hesabê Kurda? Na ne bi vî rengê ez tenawula mewdû dikim. Sîra siyasî sîra siyasî ye ne sîra qewmî ye. Sîra di nabêna Tirka û PKK de ye. PKK bela xwe ji me veke em û PYD em ê li hevdû bikin û ew ê ew ê rolek baş çêbibe û û mewqifê Amerîkî ew ê xurt bibe û bi kes PYD PKK û PYD li vê de tune ye. PKK li vê de tune û kesê ne Sûrî li vê de tune ye. Wê mewqifê xurt bibe. Ew a baş bû. Dehê cara me got dibe PKK destê xwe ji Kurdê Sûrî derxist. Hêzeke siyasî eskerî ji Kurdistana Tirkiyê re bera her wê de. Tu eleqa wê li Kurdistana Iraqê û Sûrî tune meşakila li wir çêke. Saha wê hey bera li wir kar bike. Lê Tu bala xwe bidin tesrîhatê mezlûm û aldar û ê din, dibê mişkîla me bi tirkar tune yî heta der hebûna wan mana wan di Efrînê de. Mişkîla me bi wan hêzê leşkera re ne. Bî me'na resaila ji tirkar dişîne, em miste'id in hemî tiştî ji wer bikin muqabil hûn me bihêlin. Çîrok giş di vir de ye, em ne beşek in ji sîra'ê. Di vir de em ê çi bikin? Yanî bi seraha ev tiştê çê bibe di nabêna Amerîka û Tirka de ne bi meclisê dişêwirin ne PYD'ê dişêwirin. Ne biryara wan tê gotin ne a me tê gotin. Di Efrînê de me dehê beyanatê tûj derxistin. Ji ê PYD'ê tûjtir me çi safî kir? Me tiştek ji muadelê nehat guhertin. Îzen a heqîqa wek Doktor Hekîm do pêr tesrîheke gelekî Mêranî da, got divê em Amerîka û Tirka bibînin, em bêjin divê em şirîkê vê herêma aram bin û ez dibêjim îdafe bikim ev herêma aram em şirîkê wê bin di herêma Kurdî de divê pêşmerge bê bibe şirîkê wê quwa emnî parastina herêma aram bibe beşek di bin siya hêzê navdewletî de û Tirkî beşek ji wê hêza navdewletî û divê em teamulê bi vî waqi'ê re bikin. Ya na em ê bimînin esîrê beyanata û em ê tişkî bi ser nexin û wê ew ê çê bibe û ew ê tu pe'ra me jî tê tune be wek encûmena. Baş e birêz Fazê dubare bigerime cem te birêz Nûrî. Te got ku divê Kurd wilo bikin û bi vî rengî û daxwaze weke birêz Fuad jî got ku ji beyanata derkevin her deh lêdwana birêz Doktor Ebdulhekîm Beşar e cêgirê Serokê Peymana Niştimanî ya Kurdistana Sûriyê mubaşer bawekî mubaşer li gel Amerîka û Tirkiye bikevin û gotûbêjiyan de. Di demekê de niha birêz Fuad got. Ku ne Amerîka, ne Tirkiye, ne Rûsya bi tu rengî ne gotûbêje ne li gel meclis dike encûmen ne li gel PYD dike derbarê navçe aram. Aliyek bê ku rawêjkariyê bo newê kirin. Biryarê li çarenivîsa wê navçeyê dê ku Kurd pê em bêjin mehnî ne. Çawa daxwaz ji we têne kirin, wê çi garantîya ji we re pêşkêş bikin? Zanê xuya ye, xuya ye devera aram, mintiqa aram projak Emerîkî ye. Projak Emerîk, Emerîkî di wa muhasasê coğrafya Sûriye de. Yani sahilê Elewiye û Mosko, Rusya yani di wa muhasasê de Amerîka bi tenê nikane mantiqak aram ferd dike. Xêr divê sê mukewînata razî bike. Aniha di wa qonaxê de beryar hatî standin, devera aram çê dibe. Belê. 20 mîl 20 mîl in. Ka niha Amerîka çi hewl dide? Yek, çawa cîranê bakur razî bike. Tirkiye 500 kîlometre eger ne razî bê, bi fetaşavê wê têk bide, ne ku bi sîlaha û çeka. Mecbûr e Tirkiye ji bo du tişta, yek helîfekî xwe yê stratejî û kevn e û endam in di NATO de, divê razî bike. Îhtiyacê, îhtiyacê Amerîka bi cêşîz Tirkiye li nav Sûriya beramberî rejîmê, beramberî xêrî rejîmê îhtiyacê Amerîka razîkirinê cîranê devera aram li bakur heye û cîranê devera aram li xarê eşair erebiyê. Amerîka mecbûr e wê jî rawizî bike. Wextê quwat Qesed û Qesed û dîfa dike dibêje gerek Qesed hebe ne île dîfaa PYD dike ne derê ji Tirka re Jeffrey ji Tirka re yan John Bolton ji Tirka re dibêje île PYD ne ne Qesed Qesed eşair erebiyê yanî wêrê. Ha dimîne ehlil mantiqa ehlil mantiqa Kurd in. Belê. Divê Kurda razî bike. Sê muqewîmat fekter hene heta devera aram çêbike. Ême em bên em wek Kurd. Eşaîrê Ereb wê xwe bidebirînin. Ereb pragmatî ne. Tirkiye jî wê xwe bidebirîne. Xêr e cîrankî zûlhêz e, bi qewet e. Em wek ehlil mantiqa Kurd in, hin eşaîrên Erebî ne, heta Mexmûrî ne, heta hevana giştik divê razî bikin. Ew jî ha Ême ez dibêm gereke Kurd ewelen wek emir waqe em qebûl kin. Du sê tişta. Teamul bi Emrîkiya re wek sponser raî li mentiqa li amînê. Divê em face to face vê re bidin bistîn bi Emrîkana re. Nabe em resa hec bi miraselê nabe. Nabe em herin xwe pişt darekî de veşêrin. Em ne neamê ne. Em herekak siyasî ne. Divê em kar bikin, ne beyana der. Em Emrîkiya bibînin. Û ez spas dikim hevalên me li daxil Emrîkî jî dîne. Yani wek ene kesê. Baş e. Yê dî gereke em eşair erebiyê hîzî Tirka baba. De wellahî ji bav bapîrê me da ji hezar sala da me û ereba û firsa me kirî nekirî me nikanî Împaratoriya Osmaniyê bişkanda. Baba ev împaratoriyê. Cîranliqiye, amêlê cografya. Niha Tirkiye çiqas ev qewet e, nikane Kurda ji dinyayê rake. Yê ême em ê çawa de ji ber wê meslehetek ji bo meslehetek Kurdî divê em bi Amerîkana re bidin bistînin, divê em bi Tirkiye re bidin bistînin, divê em bi Eşair Erebiye re bidin bistînin da ku em muqewînat muqewîmat teşkîl mantiqa el-amînî çêkir. Hinca di nav mala Kurdî de ma'al-esef Maalesef sponserê me cenabê Serok Berêz Mesûd Berzanî bû. Sê cara me xwest PYD werê nav mala Kurdî. Îro, îro eger mala Kurdî yek bê ne yek bê mantiqa Amînê çêdibê. Em hêvî dikin em yek biçûna. Lê mixabin, mixabin, mixabin PYD nayê nav mala Kurdî. PYD her ku mesele cedî bibê wê dîsa hembêza xwe Di yê wê wê herê di hembêza rejîma Esed de rûnê, wê têk bidê. Çi manaya tu dijî mantiqa Amînê rawestê û her yekî niha wê ez ez ji vê rê derkevim wê Facebooka dijî min û Fuad Elî ku bêjin vana gotina mantiqa Amînê ne bira tiştek ji destê te eslan melefê Sûriya ne di destê Beşar Esed de ye û ne di destê Nesr el Herîrî de ye û ne di destê Ebdulhekîm Beşar de destê dewletê mezin de ne. Pênc dewlet in, Rûsya, Amerîka, Îsraîl, Tirkiye, Îran û bes nuqta. Baş e mamosta, di vir de mamosta. Divê em va pênc dewletna bibînin. Pirsa herî girîng di vir de. PD razî ye bi rijêmê re gotûbêjiyê bike. Razî ye Tirk heta 5 kîlometr derbas bin ew navçe aram were avakirin. Ji ber çi ne amade ye ene kesê re nêzîk bibe. Sedem. Bira ew kes bilweqt dike. Ji xwe re pê îlamê xwe tişta dikin. Wekî dî, wekî dî, baş e, çima tu neçûye be Astana beşdar nebûye tê xelkê texwîn kî? Baş e te gotî 5 kîlometr, Ebdulhekîm Beşar gotî wek heye 3 kîlometr, ê ew xayîn e tu ne xayîn e, tiştê wisa. Yenê bes e. Her em zanin dev jê bernadin, bes gerek e dev jê berdin. Ala kullin, ala kullin. Kak Fuad destpêkê. Yanî axaftinek gelek gotî gotî ne kes peyva wan dibîsê wextê mantiqa amînê çê bike kes şêwra wan na. Niha ê me bi Meclis Wetanî Kurdî ne şêwrî ne tenê sualek jê pirs kirine. Ino va em û Tirka û Mujtema Dewlî û Tehaluf Dewlî em mantiqak amên çê dikin. Meclis Wetanî Kurdî wextê me îdarak muşterek çê kir ji Ereba û Mesîhiye û PKK û PYD û nizam çi hûn ê tê de beşdar bin. Me gotî erê wela em ê beşdar bin. Yanî beş ji bo beşdarbûnê şêwra me ne ji umq û dûrbûn û ne em ne em Kurd ne ne em Kurd em Sûrî em em ne em Iraqî em ne serê rê ne ne birê rê baba krîza me ketî destê dewletê mezin. Ji ber wê em gereke rêzê li xwe bigirin. Ji me tên xwestin winê di îdara de hazir bin, em gereke bêjin belê em ê di îdaret Mantiqa Emînê de hazir bin. Baş. Û gerek em dawe lê bikin, em muşareke kin, em hazir bin. Baş e. Birêz Fuad, pirsa sereke di vir de. Navçe Aram weke pirsa xwe zî dubare kim bes bi rengekî dî. We got dê bi serperiştiya Neteweyên Yekgirtî bê. Di vir de Tirk dixwaze roleke wê ya sereke hebe. Ka ew demanetê Tirkî çi demanet pêşkêş kirine ku Tirk weke ku dibêje wê bi tenê PYD û pkk bike armanc ne Kurda bi giştî. Birayê delal heta îro me kes nedîtiye. Weke birayê Nûrî got li Sûrî encûmenê hinek Amerîkî dîtin û ne zêde ew jî wek dibe ke derûre wek dibe ew dîtin ji xwe li wan gudarî kirin Amerîka. Amerîka ew xwestin ne me ew xwestî. Ene kesê divê îro bilive wext teng bûye. Divê Amerîk ene kesê here Amerîka jî bibîn û Tirkî jî bibîne. Hûn ê bên vê herêma aram di herêma kurdî diçêkin. Rola me tê çi ye? Em qebûl nakin gi rola me tê tune be. Wê çaxê me rê karibe bersê vê bide gelo Tirkê me qebûl bikin di herêma aram de di warê îdarî de di warê emnî de ya na? Wê çaxê me re karî cewabekê bide. Me îro kes nediye em hîna li Qamişliyê rûniştîne me xelk nedîtine û me xwe terh nekiriye ge em ê beşekin ji vê herêma aram. Ilmen PYD fi'len bragmatî û siyasetê dimeşîne. Dehê resaila ji tirkar şandiye ez musteid im te qebûl bikim di herêma aram de tu bi bihêle di ciyê min de di warê îdarî û emnî de û ez ê YPK wê bidim. Wextak dibe ez ez problema min ne bi tirka reyî di Efrînê de bi ê di reyî çi mana wê yî? Yanî bimîne di Efrînê de lê divê tu wan fesailê derxin min bik şirîkê xwe. PYD siyasetê dike. Ene kesê bi mebadaa û û û û û zêdeyî vî hawî gav navêtiye. Îro divê waqiek tê ser vê herêma me ji Kobaniyê heya Dêrikê. Em razî bin ne razî bin ew ê bê. Peyve Kurda kevn de heyî dibê erd xwe vala nahêle gi buhar hat. Te tiştek tov neçandibe ew ê hemû gemar jî derkeve û ew erd xwe şîn bike. Ji ber vê yekê wexta ge ene kesê bimîne di vê hala rûniştî de ne manayê kurd tune ne ew ê teamulê bi herêma aram re nekin û teamulê bi tirkar nekin û teamulê bi emerîkar nekin. Na ew ê çê bibe û wê xelkê bînin û ew ê bikin yanî. Ber vê yekê hege ev mihetak mefselî tarîxî ye ji ene kesê re. Hebûn û nehebûna wê di vê bazarê de ye. Xwe bi şûn dida wê bimîne bi şûnd û nema kes lê dipirse. Wê şûnayê bê dagirtin vala namîne. We bi talî îro divêje ene kesê fi'len biherike û xwe terh bike divê ez şirîkê vê herêma aram bim wek got birayê Nûrî jî got li cem Ereba, li cem Amerîkiya, li cem Tirka nabe. Baş e birêz Fuad, te bi amaje xaleke girîng da. Te got ku PYD nama ji Tirka re dişîne dixwaze xwe ji wan nêzîk bike. Ji ber çi enekese tirsa wê ji wê çendê ye ku dema ku xwe ji Tirkan nêzîk bê ango ku gotûbêjiyên rasterast ger wan bike derbarê navçe aram heta gavekê pêş de dê diha paş de dê. PYD bi eşkere xwe ji Tirkan nêzîk dike weke te dibêje û di aliyekî din ve enekesê texwîn dike. Ev muadele hevkêş ji ber çi ye? Ji ber çi enekesê li xwe napirsî? Ez ji vî hawî dibêjim divê enekesê li xwe bipirse. Nema dimeşî, wext teng bû. Berê îtîbarat nî meselen gelek îtîbarat hebûn. Ez naxwazim têkevim van tefasîla, tu jî wek nizani îro cî ji wan îtîbarata re divê nemîne. We bi talî divê îro karekî bike ge xwe bike şirîkê Vê herême aram wek xelkê xwecihî, wek ereb, wek tirkimanî, wek siryanî divê bibe şirîkê vê herêmê. Heta bibe şirîk divê karekî bike, divê teherikekê bike. Ema îtîbar di siyasetê de mesalih in ne tişkî din e. Heger ene kesê nabîne mesleha wê di herêma aram de, divê bedîl biqedimîne. Ew ê çi karib bike vê herêmê nehêl çê bibe. Ev herêm ew ê çê bibe. Bi razîbûna me be ne bi razîbûna bi ne bi a me be. Bi razîbûna Rûsa be ne bi a Rûsa be. Ev biryar ew ê biryara Emerîkî be, ew ê Tirka jî razî bike, lê Emerîka naxwaze tecrûba Efrînê jî bê kerrandin ge her tişt di destê Tirka de be, bîma fîhê ew hêzê li fesailê eskerî ê lê gudarî dike wan tenê bike şirîkê îdare. Ev jî nameşe. Baş e birêz Fuad. Birêz Nûrî. Ez ê biçikî çime ser rewşa Efrînê jî. Eger navçe aram 5 kîlometr bê, weke ku Qesedê daxwaz dike rewşa Efrînê duê 5 kîlometre de bi çi rengî bê, eger 32 kîlometr bê, Efrînê ber wê navçe aram bikeve yan ne, guhartinek wê di rewşa wê de were kirin yan ne? Na, Efrîn û Ezaz û Bab û Cerablus û Minbic dervayî meselê aram in. Navçe aram Şerq el Furat. Elî Efrînê nagirê. Ne ne ewa ewa bûye beşek ji Tirkiye. Hesabê wê Tirkiye çawa lîwa Iskenderûn bi wê va 4-5 menatiq nav bibe û tê de tê de tişta ava dike. Rêya vedike, xestexana dîdinê, alaya Tirkî temam e. Yani ne ne ewa her belkî wextê dadirişe behsî nakin. Behsa Şerq el Furat dibe. Mentiqê Cezîrê û mentiqê Kobanî ye. Devera aram li wir e, ne Xerb el Furat e. Ewa carê tewafuqekî îqlîmî bû. Tehranê û Dîmeşq û Anqera û Mosko li hev kirin û Efrîn dan Tirk. Ewa tewafuqekî, ewa îqlîmî bû. Ewa li vir mewdûê te du carin tekrar dikê. Tu dibêjî PYD daxwaza 5 kîlometr dikê. Ne PYD daxwaze. Ji xwar gotine eger 5 kîlometr bê li ba me mane tune. 5 kîlo di bazara de nîne nîne. Hewa navê xwe kerîdor e. Wextê 5 kîlo. Belê. Ew kerîdor eslan Meclis el Emn el Qewmî Tirkî roja sêşemê îlam giştik behs kir. Daniştibû daxuyanê xwe da beyanê xwe da dibêje xîlafa me û Amerîka di sê noqta ê ku wek Fuad hesibandine ew bil esas dibêje ê me Heta di nav de jî ferq heye. Evna dibêjin em kerîdorekî emnî dixwazin. Ne mantiqa amînê. Meclis Emnî Qewmî Tirkî û Dewlet Baxşî çû yanî li Tirkiya berê behsê mantiqa amînê nedikir digûna wê jî qebûl bes piştî niha bûye emir waqe û Emerîkî ferd dikin Tirkiya li hesata xwe digerê û dibêjê bi ya wê bê bi ya wê bê dibêjê em û Amerîka dostê hev in gereke mantiqak emnî bê kerîdorekî emnî bê ne amê êste na Efrîn emnî ye ne am mesele nem amê xêra dewletek îşraf dike li ser tiştekî emnî li Efrînê tiştê eskerî kirin ketin nav mantiqê cuda ye ew cuda ye li vir ême ez dibêjim derfet e. Bo enekesê, bo cada kurdî, bo kurd wek mukewinekî sereke, bo kurd wek ehlil mentiqa, wek xwediyê Kobanê û Cezîrê, wek xwedî. Belê. Bê xwediya ne Tirk kanê tiştî bike, Tirkiya, û ne Emerîka kanê. Xwediyê mentiqê îlle gereke razî bikin, razî bikin. Lê bi çi rengî û çawa û tewafuqat û Emerîkî çi, yanî gelek behs bûye. Ez ez behsa wê nakim. Ez bêjim Gerek em dev ji propaganda berdin û dev dev ji va meselê îrhab siyasî îrhab serê me dibe. Yani mamoste Fuad bêjî ene kesê gerek yani îrhabekî ecîb û xerîb li cada Kurdî li ser ene kesê li ser raya giştî Kurdî li ser tevgera siyasî Kurdî îrhabek çêdibe. Îstîxbaratê nîzam hemû tê de musahim in. Hemû yanî ew daxwaz dikin bi Tirka re guftûgo xetê vekin ne xayîn in. Yek ji me li ser televîzyonekê axaftinekê bike em emîlin Erdoganî ne. Propagandak heye. Ez hêvî dikim em wek Ehzabê Hereka Kurdî ew ê ku me ji 57 heta roja îro de bergiriya doza Kurdî kirî Em ne tirsok bin. Em ji bin wa îrhabê siyasî ew ê ku pkk li ser cada me kirî, em ji bin wa îrhabê derkevin. Êdî bes e. Yanî ji vê bêtir wê çi bike? Îstîfrad ji roja çêbûye de îstîfrad bi seha kurdî kirî. Bikirê ne xelet e, bifiroşê ne xelet e, çi bike ne emîl e. Bes ême em evê dî çinkê. Çinkî em ne bi wa îdeolojiyê re ne, em ne ummel demokrat ne, em. Vêce em ji bin wa îrhabê derkevin û em kar û xebatê bikin derfetik dîsa ez bêjim devera ama amin derfetik e bo Kurda eger ev derfeta em jê re nexebitin û em ji Amerîkana re nebêjin em hene, em ji Tirka re nebêjin em xudan in, em ji Ereba re nebêjin di heddê xwe zanibin em xudan in, em Kurd in, em ekseriyê ne, em ê va derfetê ji dest xwe bidin. Gelek spas ji bo birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo birêz Fuad Elîko endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku li gel me bûn. Gelek spas. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bang li penaberan kir ku beşdariya di merasîma çarrojiya şehîdbûna Pêşmerge Cazair Mihemed Sadiq bikin. Li gorî bangeke ji rêxistina roj ya PDKS'ê ku merasîma vejandina çarrojiya Pêşmerge Cezrawî Mihemed Sadiq îro demjimêr şeşê êvarê Wate ev nîv saete dest pê kiriye li nivîsgeha PDKS ya Dewmiyizê wê were darxistin. Di heman bangê de hatiye ku merasîm bi hemahengî navbera Dezgeha Malbatên Şehîdên Kurdistana Sûriyê şaxê Herêma Kurdistan û Rêxistina Roj ya PDKS'ê tê lidarxistin. Şehîdê Pêşmerge Cezrawî Mihemed Sadiq 22 Hezîrana borî di nexweşxaneyekê de şehîd bû ku beriya wê di dema bêhnvedana xwe de li bajarê Zaxo li ser karê xwe ji qatê yekem hate xwarê û ji bo nexweşxanê hate veguhastin, lê ji ber birînên xwe piştî çend rojan şehîd bû û li Duhokê bi xakê hate spartin. Serok Xwecihîya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ya bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê Zubêr Mûsa di lêdwaneke taybet de ji bo erkê teqîna Hewlêrê şermezar kir û behsa çawaniya desteserkirina tawanbaran di zûtirîn dem de kir. Mûsa herwiha berawirdî navbera teqîna Hewlêrê û teqînên Rojavayê Kurdistanê çê dibin kir û got ku li Rojavayê Kurdistanê teqîn li dijî nenasan têne tomarkirin lê ya Hewlêrê di demeke kurt de tawanbar eşkere bûn. Bi tundî ez şermezar dikim ev kesê ge kar kirin ge ewlehiya ge di Hewlêrê de û di Kurdistana Başûr de em karin bêjin welatê pêşketî nikarin vê ewlehiyê pêk bînin. Hewlêr, Kurdistana Başûr bi fedlê Qiyada Hekîm ji Serok Mesûd Berzanî re û bi fedlê miletê me yî Kurd û Kurdistanî di hundirê Kurdistana Başûr de gigiş Kurdistana Başûr diparêzin. Di zirfekî nêzîk de di demek kurt de gavak ew girtin û ew dan naskirin û nego kesêk pê re bûyî kesekî nediyar û nenas e. Li vir li cem me gelek tişt dibin û gelek teqîn dibin û gelek tişt dibin û li welatin dibin dibê dijî kesekî nediyar e. Di cî de hatin naskirin. Ev êrîşa bi tundî, bi xurtî ser ragihandinê, ser îlamê, ser êdê mebesta wê ne Kurdistana Başûr e. Mebesta wê ne dibê wela Kerkûk û dera hanê û dera hanê. Mebest kurdayetî ye. Îro ro Kurdistan, Hewlêr, bûye paytexta Kurdistanê, paytexta tevgera Kurdistanê. Piştî îstiftayê û serkeftina îstiftayê bû qoçan di destê me de, di destê Kurdistaniya gişî de, eno Kurdistan wê pêk bê. Wê Kurdistana serbixwe bê û ev Kurdistana serbixwe Hewlêr, Ji Hewlêrê wê dest pê bike. Bi seroketiya Mala Berzanî bi giştî û Hekîmê Kurdistanê Mesûd Berzanî bûye reqem di Rojhilata. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê otombêla endamekî PDKS'ê rastî bombeyeke dengî hat û di encamê de ziyanên madî gihiştine otombêlê bê ku tu ziyanên canî werine tomarkirin. Zanyariyên ziyatr peyamnêrê Erkê hevkarê min Sabrî ê bêhtir zanyariyan dê xuya kirin. Hejar Ehmed endamekî Partiya Demokratî Kurdistan Sûriyeyê duh derengî şevê dema ku ji cem xortin hevalên xwe diçû ber bi mala xwe ve li dikanekê rawestiya pêwîstiyên wî hebûn ku li wê derê ji xwe re peyda bike û li gor ku wî ji me re got ku ez ji otombêla xwe daketim çûm wê dikanê ku çend xulek neçûn û gurmînik teqînik pir mezin çêbû û me li wê de meyzand ku otombîla me. Agir pêketiye û em man sekin got me nema zanîbû bê ji çi ye, benzîn e, dûlab e, çi bûyî jê û hinekî xelkên dijî hatin û li dengê teqînê gelekî bilind bû dikare bêje taxê ê rojhilatî Qamişlo teva ew deng bihîst û dûv re hêzên ê wê deverê hatibûn û lîkolîn kiribûn got hineka gotiye bombeyek pê vekirine hineka gotiye nizanim bombeyek ya dengî hineka avêtî ji dûr ve got em jî nema zanin bi her hineka ji wa tiştek digot. Li gor agahiyên ku wî ji me re gotin û ev bûyera ku şevê din pê re çêbû. Zerer negiha kesî ew ji ber ku dûrî trombêla xwe çûbû di wê kêlîkê de lê ziyanek mezin li gor ku wî got giha tombîla wî na gelekî ziyan cê dîtiye û wê pir nirxin wê nirxekî mezin lê here. Ew jî got ez nema zanim bê ez ê berê xwe bi ku ve bidim, ez ê çawa bikim, got heta vê ganin çi sedema vê bûyerê bû. Berpirsyarê Liqê Şingalê Partî Demokratî Kurdistan dibêje ku çekdarên pkk ji DAIŞ'ê bêhtir xelkê Şingalê revandine. Qadir Qaçax berpirsyarê Liqê Şingalê Partî ragihand ku pkk alîkariyan ji Heşda Şe'bî werdigire û berdewam astengiyan ji bo xelkê Şingalê dirust dike û ew kesên ku rexneyên li pkk dikin têne kuştin. Herwiha Qaçax got ku pkk bi bê ku kes daxwazê jê bike hatiye nava Şingalê û tekez kir ku çekdarên pkk ji DAIŞ'ê bêhtir xelkê Şingalê revandine û hindek car êrîşî ser kampên Êzîdiyan jî dikin. Deh roj e înê grûpek ji pizîşkên Rojavayê Kurdistanê bi alîkariya rêxistina Hîtma û Nexweşxaneya Şîfa li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê rojeke xwebexş ji bo çareserkirina nexweşiyan hate encamdan. Rojek wekî bê muqabil ji 12 saetan de xizmeta xelkê were kirin û xelkê kampanê yan Hewlêrê rê niştî û înşallah belkî dimîne were jî em berdewam bin nefsa karê xwe de. Taban hedefa me jê bêhtir ku karibin alîkariyê ji miletê xwe re bikin ya ku herî bêhtir ew kesê ku kes nagihê wana û hewceyê alîkariyê ne Me derfet ji war vekir ku ew karibin werin vê derê xwe mualece bikin. Ev roj rojek pîrozbahî gelek ji miletê Rojava re. Mecmuak ji pizîşkê me yê Rojava me xwe da hev li nexweşxana Şîfa bi riayeta munezemak hêma ew wan jî teawunek girtî pîrozbahî me kirin heta xortê me yê ji derve yek ji wan Diktor Ferhan Abdallah bû li Erebistana Siûdî bû hat ev roj sibeha zû giya berî mew'idê em dest bi van nexweşa bikin me rojek mecanî çêkir rojek bi munasebeta teşkîla hikûmeta nuh ji heremê re em deyndarê vê hikûmetê ne bi dil û can ji ber 400 hezar penaberê me îro roj li mala xwe ne rast in bes mêvanê Serok Mesûd in em bi dil û can pê re ne heya dawî ev îro me hedefa me ji vê çi bû îro gelek miletê me bi hacet in qeyranek zor zorinde tavek gelkî reş bi ser Kurdistanê dihat em ê jî ke pizîşkê Rojava me piyê xwe da piyê birayê xwe yê ê Kurdistana Iraqê înşallah ser rêzgarbûna her çar perça be me destê xwe xist hev îro 300 nexweş hatin bi heta ez li Erebistan jî hatin ê me hatin vê de qismek ji xelkê me yê Kurdistana Iraqê xelkê me yê pêşmerge malbatê wan tevdê hatin îro roj heme îxtîsasat hatin ez dîs jî Wextê spasiya gişa Emasa dikim Doktor Mehmûd Oso, Doktor Ferhan Abdallah ê fi'len cuhdekî gelkî xurt kir ji Erebistan hat feqîr û hê xewsa bi çavî bû bes elhemdulillah di wajibê xwe gelkî rabû. Li vê de vê gavê ez gelkî medînim ji hemê însanê piştevaniya me kir hişt ev meşrû'ê me pîrozbahiya munasebeta teşkîla hikûmeta heremê ye û ez spasiya malbata tev de dikim. Berê bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Bi boneya pêncemîn salroja karesata Şingal û êrîşa hovane rêxistina terorîstî DAIŞ'ê Serok Mesûd Barzanî peyamek belav kir. Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê nameyeka pîrozbehiyê ji Mîr Hazim Tehsîn Beg Mîrê Êzîdiyan reşand. Gara sêzdehan ya danûstandinên asîtane bi dawî hat û daxuyaniyeke şeş xalî hate belavkirin. Qadir Qaçax berpirsyarê Liqê Şingalê Partî Demokratî Kurdistan dibêje ku çekdarên PKK ji DAIŞ'ê bêhtir xelkê Şingalê revandine. Her şad bin.